Berpirsekî Partiya Karkerên Kurdistanê pkk soza bersivdanê da Tirkiyê eger Tirkiye êrîşên xwe bibe ser bajarên Kurdistana Sûriyê. Di lêdwaneke taybet de ji bo malpera Sputnik ya Rûsî derbarê gefên Tirkiyê li ser bajarên Rojavayê Kurdistanê, endamê Nivîsgeha Ragihandinê ya Partiya Karkerên Kurdistanê pkk Kawa Şêx Mûsa ragihand ku ew dê bi tundî li hundir Tirkiyê bersiva wan bidin û operasyon dê ne wek niha bin ji ber ku werzê zivistanê ye lewma operasyon hatine kêmkirin û eger êrîş werin ser Kurdistana Sûriyeyê dê bersiveke tund bidin Tirkiyê. Derbarê êrîşên Tirkiyê yên li ser Herêma Kurdistanê navborî da zanîn ku êrîşa Tirkiyê tu baregehên PKK'ê nekirine armanc, lê belê gundên Êzîdiyan li Şengalê û Mexmûrê hatine armanckirin. Daxuyaniyên endamê Nivîsgeha Ragihandinê ya Partiya Karkerên Kurdistanê PKK Kawa Şêx Mûse deman daxuyaniya serkirdeyê PKK Murad Qarayilan derbarê şerê Efrînê têne holê ku beriya şerê Efrînê gefên hikûmeta Tirkiyê roj bi roj tundtir dibûn û Murad Qarayilan daxuyaniyek ragihand tê de got ku eger Tirkiye êrîşê Efrînê bike pkk dê Tirkiyê bike agir. Lê Tirkiye û grûpên çekdar êrîşên xwe di bîstî meha yekê sala 2018 de dest pê kir û di hejdehê meha siyan 2018 an şer bi dawî hat. Pkk tu operasyon li Tirkiyê encam nedan û li gor çalakvanan û çavdêran ku ew daxuyanî û bi tenê propaganda ye û pkk bi tu operasyonan nikare li nava Tirkiyê de rabe.